Bi şînkayî û fêkî. Ev me hev berî du sala me dîrese ser vê projeyê çêkir. Heta wek em serketin wek nizanin adet û teqelîdê me yê Amûdê û şekl am wek vê rojava giş jin û sûkê kar bikin bi rastî hemkî me wek vê zehmetî gelkî dît. Piştî vê sala 15 meha pênca azarê îftîtahiya sûka me bû. Jinê me hatin û navê xwe qeyd kirin û kar kirin. Wek vê ewila ketin vê sûkê jî dîsa piştgirî wek vê pirsgiriyek meşakil hebû. Derî sûk derbas bê sûk jin derbas be vê sûkê rastî zehmetî hebû. Wek dîsa me bi ewilî got adet û teqalîdê bes piştî jin kar kir û hatî karê me xweş e. Yanî armanca me ji vî tiştî ne bes em tişta bifiroşin. Armanca me em fêde li milet bikin, esarê xwe û fêde fêde jinê ê kar nakin. Esarê me kêmî sûkê di rastî. Ana nerî ferq heye wexta me sûkê wek gel esara de gel bike. Milet tê dikire heme tiştê xwe dikire wek nerin ne bes şînkayî ye. Tiştê hişkî jî wek bijê tiştê mewad xîzayî ye mewad ê yanî çi tişt jin bixwaze têke vê sûkê zilam ve ê tiştê xwe bikire û derkeve wek bi rehetî. Gelkî wek em dinerin me dît yanî jinê me ji heme hawî de û ji heme bijara cihê xwe wek bê hêza xwe bi cî hanî. Milê wek em dinerin milê siyasî, milê eskerî me got yanî çi mana li milê aborî jî de. Rastî wextê de digot aborî yanî înî zilam ser vê karê aborî. Bes hewek bê ev qaîde hat şikenandin. Piştî me hev sûk vekir û jin ketin sûkê û kar kirin ev qaîde şikest. Û ez dixwazim çi jinê me hene nebê şada me tenê em kar nakin na jin divê re bê ser xwe kar bike. Min aborî nebe zilam. Bi rastî berê zilama pere bi şaştî dijmart digot kaka dibok jî nadijmêrî. Na em vî tiştê hev tişt me şikenan. Û em dixwazin jinê me bêtir derbasî sûkê bin û bêtir kar bikin û wek iştegalî kal û pîrê me hene divê şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Saeta we xweş. Navê min Sîlva ye. Ez hatim sûka jinê bişixulim. Em hatin sûka jinê bişixulin ji bo karê me yanî alîkariyê bi miletê xwe bikin û em hatin îtîmada xwe bane ser xwe ne ser ehlê xwe û genelîna me jinê derkeve bişixule yanî kar ne ji zilama re yê jinê re yê jî û hêvîna me sûka me re yanî dixwazin sûka me bi ser keve û yanî miletê me û çikê me yanî heçê feqîr hebe me misaedê bi wan bikin.